Hêja careke din bi xêr hatina we dikim di xelekeke nû ji bernama Heftreng. Hêvî dikim ku tenduristiya we teva baş be. Hîna em xebatê xwe li malê berdewam dikin û ez ê we careke din bibim gerekê di nav bexçê çand û hunera rengîn de û em berê xwe didin Libnanê. Li Festîvala Beelbek ya navdar ku salane li Libnanê çêdibe û bûye wek kevneşopiyekê di nav çanda Rojhilata Navîn de, Maestro Harut Faziliyan li wê de dest bi vê festîvalê kir lê bê ku kes lê hazir bibe ji ber rewşa vîrusa korona ka bi hevdû re berê xwe bidênê bê çawa huner nîşana jiyanê rême didin. Mîrîcana muzîkê ya mezin ya Baalbek ku di nav wêraniyên Roma yên 3000 salî de li Lubnanê dihat lidarxistin, îsal bi sedema pandemiya Covid 19 tenê bi yek konsertekî pêk hat. Maestro Herit Fazliyan li ser dîkek li Perestgeha Antîk ya Baçûs Orkestraya Filarmonîkî ya Lubnanî û sê koro rêvebir. Di konserta yek saetî de stranên muzîkvanên Lubnanî Asî û Mansûr Rahbanî, Verdî û Beethoven hat pêşkêşkirin. Ji ber tedbîrên dijî vîrusa korona girseyên mezin yên her salê tune bû. Lê konsert ji hêla 14 kamerayan û dronan ve hate tomarkirin. Hema hema li ser tevahiya televîzyonên sereke yên Lubnanê û li ser înternetê bi zindî hat weşandin. Ev konserta ji bo jiyana hunermendiya Maestro Herit Fazliyan jî bûyerek gelek taybet û girîng bû. Ew seh sal e ku ez li seranserî cîhanê bi sedan konseran didim. Lê ew yekemîn konser e ku ez bê temaşewan didim. Belê ez dizanim ku bi hezaran mirov dê malên xwe de temaşe bikin. Û em dê bi vê peyama hêviyê, yekîtiyê û piştevaniyê ser bikevin. Mîrîcanên muzîkê yên navneteweyî û balkêş yên Lubnanê ku berê konsertên gelek muzîkvanên navdar û bêhempa yên wekî Nîna Sîmon, Um Kultom û Feyrûz dihat lidarxistin, ji xwe ev dem e ku bi sedemên aborî, alozî û pevçûnên herêmî di rewşek xirab de ye. Ev mîhrîcana herî kevn ya Lubnanê bû ku ji sala 1956an vir ve Lubnan kiriye paytexta çand û hunera li herêmê. Li Lubnanê pirsgirêkên me hene lê me kultur jî heye, berxwedan heye û em dibêjin dengê berxwedanê û Baalbek ew perestgeha bedew di 3000 salên borî de wekî welatê me gelek tişt derbas kirine. Li ser piya maye û em jî ser piya bimînîn. Naila Defraj, Seroka Komîteya Mîhrîcana Baalbek got ku hemî hunermend û karmendên teknîkî bo vê projeya girseyî bê dirav xebitîne. Em dizanin rewş pir dijwar e û em ji ber têngasiyên darayî yên pir mezin êşê dikişînin. Hemî hunermend û karmendên teknîkî bo vê projeyê girseyê bê pere xebitin. Ev mîna qîrinek mezin e ku dibêje em dixwazin jiyan bi ser bikeve. Bînerên hêja niha jî em diçin Berşelona li ba hunermendê Kurd Xenî Mîrzo. Xenî Mîrzo bi sala li Berşelona dijî li wê de karê muzîkê dike û ya dinê jî berî salekê hunermend Xenî dest bi karekî gelekî balkêş kiriye ji bo alîkariya zarokên Kurd him li Iraqê him li Sûriye jî taybetî ewan kesanê ku di kampa de ne û li wê de jî li aliyê Şengalê rêxistinek vekirî bi navê Mîrzo Music ku li wê de zaroka perwerdeyiya muzîkê dike û amîrên muzîkê ji Ewropa kom dike û radestî wan zaroka dike. Ev salek xebatên wî berdewam dibe. Niha jî Xenî mêvanê bernama Heft Reng ji Berşelona em ê hinekî roniyê bînin ser kar û xebatên wî û bi taybetî jî di dema vîrusa korona de. Mamoste Xenî gelek spas bo beşdarîbûna te bernama me destê te sax bi ser ev xebatên ku tu dikê. Ez pêşî jî werim li ser xebata Mîrzo Music ya ku niha te birêve dibe û te alîkariya zaroka dike çi yê li ser çi hatiye avakirin û çawa xebatên we dibin? Spas Luqman dîsa ji bo vê derfetê de dema em karibin ji bo karê xwe bigihînin gelek miletê xwe nas bikin vê rewşa yanî rewşa korona tesîra wê çawa bû li ser kar û vê zerfetê de me çi dikir bi rastî dîsa spasiya we dikim. Tu zanî ev tiştê ku bi serê dinyayê hat korona çikî ne normal bû bi rastî heta tesîr xwe gelek li me kir li karê me kir bi rastî çi li Şingalê û çi heta di vê derê li Îspanya û li gelek cihê dî ji bona berdewamiya vî karî bikin gelek tesîrê xwe negatîv li me kirin. Bes wî di wî zirfê ha de me berdewam dikir bi rastî Luqman me kar û xebatê xwe dikir li herêma Bask weke tê xuya kirin serokê Munezema Muzîsyenê Bê Sînor ew hevalê xwe yanî berdewamiya berhev berhevkirina strumenta dikirin li herêma Bask û yanî û hîn jî em berdewam in bi rastî di vî karê ha de. Belê. Xenî ji bo meheda te yan jî em bêjin rêxistina ku tu saziya ku tu bi rê ve dibi niha ji bo muzîkê. Niha li Şengalê li Xanesorê wek ez zanim li wê de we ciyek vekirî wek navendekê zaroka perwerdeyî muzîkê dikin û xortek bi navê Fehed Herbo ew li ser disekine û ew bi xwe jî muzîkjen e kar dike. Ev rêxistin yan ev sazî çawa yê? Çi li ser çi hatiye avakirin, mebesta te jê çi ye û tu çawa karê xwe bi rê ve dibe? Bi rastî ev sazî kêmî salekî çêbû me ava kir li Şingalê ew jî bi têkiliyên hevaltî çêbûn. Bi rastî min û Fehed me hev nas nedikir bes ew ew baweriya min bi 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 ew çand û hunera Kurdê me Êzîdî dihat bi ew wêranbûna wê çandê, wêranbûna vî miletî, wêranbûna Şingalê. Ê me bi rastî ev karê ku me kir bi Fehed re bû kesên di vê saziyê kar dikin. Weke vê em di hemberî vê êrîşan DAIŞ'a hemberî vê wêranbûnê de divê em tiştekî bikin bisekinin ji bona çand û hunera me ya Şingalî bi ser nigê xwe bimîne û berdewam bê û xort û keçik û zarok werin bixwînin hunera xwe, muzîka xwe Şingalî û berdewam bin ji bona ev ev hunera bi emrê bi hezarê salan e bi bi destên va kesên kesên serreş û direş newê windakirin, newê wêrankirin. Îcar karê me bi rastî wek min ser got kêmî salikê çêbû Luqman. Bes ew kêmî salik bûna yanî şolê deh heyv, heşt heyv, deh heyv çêbûn bes em gelekî gelekî jê kêfxweş in û yanî zêdeyî wek çê bê zêdeyî perspektîvê me bû gavine gelekî mezin avêtin ev sentrê Şingalê çêbû. Berê û yanî dibêjim ev sentr wek bê gelek karan em ê bikin Luqman yanî ev tiştek ji wan tiştê ku gelek karê çand û hunerê ji Başûrê Kurdistanê û Rojava nêzîkî em pê bînin em karibin tiştna tiştine dî bikin bi rastî. Hunermend Xenî Mîrzo gelek spas bo beşdarîbûna te di nav bernama Heft Reng de, her şad be, serkeftî be di kar û xebatên xwe de. Zor spas ji bo te û ji bo hevalmendê te û programê we û serkeftin ji bo we. Zor spas. Melê digo nav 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 qîza navê Germa havînê germe kîne kîne Tu rabi berê Xwedê zalim bozde tebza bixemlînê. Nabe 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 ev beşek bû ji strana Apê Seyîdxanê Boyaxçî ku di pêncê vê mehê de ji nav me bar kir koça dawî kir. Giyanî wî şad be sersaxî ji malbata wî re û ji dost û hevalên wî re û hezkiriyê vî dengbêjê ku di tûrikê xwe de gelek stranê kurdî hilgirtibûn, ew stranê resen yê ku him ji zimanê kurdî parastibû him dîroka kurdî jî di nav paxila xwe de hilanîbû. Seyîdxan li gundekî ji gundewarê bajarê Diyarbekirê hatiye dinyayê û di zaroktiya xwe ve sêwî maye. Di 15 saliya xwe de fêrî stranbêjiyê yan jî dengbêjiyê bûye û di wê demê heyanî ku koça dawî jî kir stran her digotin. Ew kesayetekî gelekî naskirî bû li hundirê bajarê Amedê, Diyarbekirê. Heger yekî serdanek bida Diyarbekirê dibê ku Apê Seyîdxan bidîta ji ber ku bi dengê xwe yî xweş û bi şêwaza stranbêjiyê bala xelkê dikişand. Ew wekû kesekî, wekû mamostakî eger em karin bêjin, strana kurdî ya resen bi gênca re şad û xweşik dikir. Gênc li dora wî kom dibûn û stranên klasîka kurdî, gelek stran, stranên naskirî di ser dengê ser zimanê dengbêja hatine gotin wekû ya Têlî, wekû Seyîdxanê Ker, wekû Fatma Salih Axa, wekû Zerga, wekû Nabe ya ku me lê guhdar kir. Gelek stran rastî pêşkêşî nifşê nû kirin. Ew kesayetek gelek taybet bû û bi rastî jî em bêjin xesaretek mezin bû ji folklora kurdî ya resen. Giyanê te şad be apê Seyîdxan Uxur. Çavê xwe kilê sibhanî binexşê Xwe bi nava kola kumetan Mihemed hera xortê bineye Ez ê heft roj û heft şevan def û zurnê xînêm Ez ê daweta te û Xwedêza lawkê bisilman bigerînêm Digo ya bo dilê min dîne secar dînê Hiş û aqil serê qîza te tunînê Ez çavê xwe nava koma ometa Mihemed digerînim Ez yekî mîna Bînerên hêja niha jî em diçin bajarê Reqa. Ev bajarê wêrankirî ku di demekê de ew paytexta rêxistina terorîst DAIŞ'ê bû lê niha jiyan lê vedigere hêdî hêdî û li wê de Hunermendekî ereb bi navê Malik Yetîm stranan bi zimanê erebî û bi zimanê dinê jî dibêje û nîşanê dide ku jiyan wê vegere bajarê Reqa. Rêber Kalo peyamnêrê me serdana wî kir û ev raport ji me re amade kiriye. Melikê Yetîm ango Şahê Sîwî yek ji dengbêjên gelêrî navdar e li bajarê Reqa. Ku bû nêzî 50 sal e di muzîka gelêrî de kar dike. Wî di ciwaniya xwe de li bajarê Helebê peymangeha muzîkê xwendiye û bi gelek zaravan awazan distirê. وغنيت انا كمان بحلب درست الموسيقى. Min li bajarê Helebê muzîk xwend û stran gotin. Ez ji sala 1972 an de distrêm. Temenê min 62 sal in. Min muzîka modern û gelerî tevhev kirine. Ji Xelîcî, Iraqî, folklora Reqa û Rojavayî. Nêzî heftî berhemên ku min awazên wan danîne hene. Melik awaz û stranên gelêrî ku temenê xwe sedsalan distirê. Ku bav û bapîrên wî jî berî wî dengbêjên gelêrî bûn. Ew niha di riya fêrkirina nifşa nû re kar dike ku awaz û muzîka gelêrî sax bihêle. أغني التراث وتعلمته من آبائي. Ez stranên gelerî distrêm ku ez ji bav û bapîrên xwe fêr bûme û em jî li navenda çand û hunerê şakirtan fêrî stranên gelerî dikin. Em hewl didin ku stranên gelerî biparêzin û veguhêzin nifşên nû ji ber ev nasname gelê Reqa ye. I love you. Melik ji bilî stranên bi zimanên erebî, bi hindî, îngilîzî, kurdî û tirkî jî distirê. Ku ew dixwaze di riya naskirina muzîkên civakê din re hunera xwe pêş bixe. Nivîskar û pizişk Fazil Salih ku li Duhokê karê pizişkiyê dike lê di heman demê de jî nivîskarek e ku gelek pirtûk çap kirine û derxistine û yek ji wan kesê ku di çanda kurdî de li bajarê Duhokê dixebite û hîna jî berdewamiya karê xwe dike ji bo avakirina çandeke baş di nav gelê me de. Selam Balayî ev raport di derbarê wî de ji me re amade kiriye. Nivîser û zimanzan Fazil Umer Salih ji dayikbûyê sala 1962 ye li qeza Zaxo. Derçûyê Kolîja Pizîşkiye li Mosilê sala 1986ê. Di jiyê xwe yê gencatî de dest bi nivîsîna folklorî kiriye. Ta ku nûke 34 berhemên çapkirî hene ji edebiyat û ziman û hizr û felsefê. 10 jî di amade ne bo çapê. Bo wî karê nivîsînê giringtir e ji nojdariyê. Tu zanê wekû pîşe helbet mirovî xewnê heye. Yani ewilî hinde cara em bijîn rêkeke mirov wekî pîşekî digirit wê bijît. Hinde cara jî ser mirovî ferz dibit. Hinde cara jî mirov helbijêr bes berê xwe tê piştîngê helbijartina mirovî ne ew e. Yanî dixtorî min berê xwe dayê girêdayî leşê însanî ye. Bo min bi xwe bi rastî vê mejiyê însanî giringtir e. Ji însanê Kurd ji min baweriyek her hingê ji hebû heta vê gavê ji ez serê baweriyê berdewam im. Netewêt Rojhilata Navîn netewêt zimanî ne. Ne netewêt nejadî û nizanim çî û çî ne yan yê dewletê ne yan heta dimayî. Netewêt zimanî ne. Kurd jî hindî zimanê xwe parêzin, hindî zimanê xwe pêş bêxin. Eger şiyan wî zimanî ku şehristaniya dinyayê bikine di zimanê xwe de û pê pêş bikevin, dê zimanê wan jî mîn û ew jî wekû netewe dê mînin. Nexwe eger ne, dê di van zimanê dî de û van neteweyî de bihujin. Wekû gelek netewe di vê deverê hel vê deverê bihujîn û nemayîn. Ji ber hindê jî min biyavê xwe ji dixtoriyê, ji çareserkirina leşî ku ez bînim bi seda kesê diyê tayîn ji min baştir in tu biyavî de. Ez çima biyavê em bêjin karkirin li mejiyê mirovî, belkî bişê min li wêrê berhemek min hebit. Fazil Umerî sernivîseriya govara peyv kiriye ya zimanhalê êketiya nivîserên Kurd tayê Dihûkê bo çendîn salan. Her li destpêkê bi rastî wextê êkemî jimara peyvê derketî harîkariyek bo liqê êketiya nivîsera hat her sê parêzgeha. Ew behra ku gehiştiye liqê Dihokê ez hingê endamê desteka rêveber bîm. Rastî me kombîne kir. Biryar hate danê ku ew pare yanî li şûna ku em bijîn xercekî pê bikin bibite yekemîn jimara peyvê. Berdewam bûye yanî çi wextê ez li desteka rêveber yan jî ya em bijîn wekû sernivîser bi rastî astê govarê heta vê gavê jî berdewam bi rastî astekê bilind e û ew ê lê şûr kirin jî hem behra pitir ji her ew desteka bijareya edîbê Dihokî bûye yanî li hemî wexta li her serdemekî bi zava kirîn ku astê wê neyête xwarê. Karên îdarî wergirtîne weke Serokê Civata Parêzgeha Dihokê lê berdewamî daye karê xwe yê nivêsînê û karê wê yê îdarî kar tê kirin li nivêsînê wî nekiriye. Em diçin kampa Şehba, kampa penabera, penaberên me yê xelkê Efrînê ku li wê de çend salê wan li wê de dimînin. Lê jiyan hîna jî li wê de berdewam e. Romîna Sîdo keçeke kurd e ku li kemanê dixîne û hiç muzîkê dike û dixwaze ku ji kampê dengê xwe bi xelkê bigihîne, muzîka xwe jî bi wan re par veke. Newroz Reşo serdana wê kir û ji me re ev raport amade kiriye. Jîr û zîrek e û di muzîkê de behremend e. Romîna Sîdo keçkeke ji Efrînê ye, ew muzîkcena amûra kemanê ye. Li koçberiyê li Şehba ew rojên xwe tev kemana xwe derbas dike. Romîna ku ji çûkaniya xwe de xwestiye fêrî lêdana vê amûrê bibe, ji me re qala destpêka têkiliya xwe bi kemanê re kir. Bavkî min pişniyar kir got ino ez gerek e xwest ez bielmim kemanê lê min got nake bielmim tembûrê lê enê ji kemanê hez nedikir. Pişt re demê ketime mahed esas ke xwe tescîl kim ser esasê ino bielmim tembûrê. Demê ketime mahed dengî kemanê hat min. Keçikekî ezif dikir şerqî ezif dikir wê çaxê derbik da keman bolê min kişand yanê min reyê xwe xeyran min got ez ê fêrî fêrî kemanê bibim. Zîrektiya Romîna bavê wê destenîşan kir ku ew bi xwe dengbêj e û hezkirina hunerê di qîza xwe de çandiye. Di zehmetiyên jiyana penabertiyê de malbata Romîne jê re piştgir û alîkar e. Ez jî û dayika Romîne jî vê re em alîkar in û birayê Romîne jî vê re alîkar e. Yanî baweriya min bi Romîne heye yanî ku de herê ez baweriyê çimkî aşiq e. Aşiqê hunerê ye, aşiqê kemanê ye. Ez dibînim, ez wêneyê wê dibînim, ez dibînim yanî yanî yek wêne bê keman tune ye. Her tim kemana wê bi dest daye û di hemêzê daye. Romîna ku li Efrînê yekem car derket ser dikê, li Şehba di nava komên hunerî de cihê xwe digire û beşdarî konsert û çalakiyên çandî û hunerî dibe. Ew bê navber her tim biroveyên xwe didomîne ku xewneke wê heye û bi hêvî ye rojekê pêk were. Hêviyek min de heye vegerê Efrînê be, yanî ez rojekê texeyul dikim em vegerin Efrînê. Hindir Sehet Azadî de ez ezef bikim di şevekê zivistanê de bê wek dibin dergî vemirandî bin ez ezef bikim ji darên zeytûnê re ji malbatê dûr xwe re bîneyê dûr xwe re ji miletê dûr xwe re. Evîndara kemanê jê vînê digire. Qîza Çiyayê Kurmênc û Deşta Cûmê, Rûmîna Sîdo di nava qada hunera kurdî de îmzeya xwe dihêle. Êşên xerîbiya ji axa Efrînê bi hestên xwe dike muzîk. Bi umîda rojekê têlên kemana wê zozanên Efrînê bixemlînin. Li Silêmaniyê jî hunermend Rewend Taha ji destpêka vîrusa korona yan jî rawestandina di malê de ji ber vê nexweşiyê wî jiyana xwe terxandiye ji bo hunerê û gelek berhemên baş afirandiye, Rêbaz Mecîd ji me re ev rapor di derbarî wî de amade kiriye. ڕەوەند وەک هەر ڕۆژێکی تری ڕۆژانی کەرەنتین خەریکی وێنەکێشانە لە ژووری کارەکەیدا. ئەو شێوەکارێکی شاری سلێمانییە و لە سەردەمی کۆرۆنادا ساتەکانی بە وێنەکێشان بەسەر دەبات. وێنەکێشان بۆ هەر هونەرمەندێک ئەزموونێکی تایبەت بە خۆیەتی، بۆ ڕەوەند، کردنەوەی گرێ دەروونییەکانیەتی. من هونەر کاتێک کە هونەرەکەم ئەوەنەی کێشێکی دەرونیە کردنەوەی گرێکی دەرونی لە ناخی خۆما بە تابلۆیەک دەریەبڕی هیچی ئەوەنە مەسلەی تەکنیک و ئەوانە نییە ینی ئەوانە بن بە وەسیلەیەک بۆی کە ئیشەکە بەرهەم بێ. کە کاتێ دائەبڕێ وردە وردە هەستەکەی هەست بە نەمانی خۆتەکەی هەست بە کاڵبوونەوەی خۆتەکەی هەست بە غەریبیەکەی لە ناو خەڵکا و بەس کاتێک کە خەریکی تابلۆیەکەم یا بەرهەمێکی تازەم دروستە بێ هەستەکەم تازەی کردوومەتوانێ ینی خۆمی تیا ئەبینمەوە جارێکی تر هەتا جۆرێ لە متمانەوە ئەوەش یانی ئەگەم ئەو مەرحەلەی جاری وایە گومان لە بوونی خۆش دەکەی زۆر جار ئینسان ئەگاتە ئەو حاڵەتانە بەڵام وێنەکان دیسانەوە تازە مەکەنەوانێ. ڕەوەند نەبەستراوەتەوە بە شێواز و ستایلێکی تایبەت، تەنانەت کاتێک کە پۆرترەیتیش دەکێشێت، خۆی بە نزیک تر دەزانێت لێیەوە وەک لە کەسایەتییەکان. لە ئیشەکانی منە بۆ ئەم ماوەیە پۆرتریتەکانم زۆرن ینی هەتا پۆرترێتی کەسایەتیەکانیش ئەوەنەی لە خودی خۆمەوە نزیکە ئەوە لەو کەسەوە نزیک نییە کە بە ڕووکەش لە خۆیە چێت با بڵین فۆڕمی کەسێکی ترە بەڵام لە ڕووی تەکنیک و ئەو ئەحساسی کە ئیشی پێکراوە و ئەوانە زیاتر یانی لە خۆم ئەچن هەموو ئیشەکان بەشێکن لە ناخی خۆم ئەگەر دیقەتی فەنانەکانی دوای شۆڕشی فەڕەنسیوانە بی هەمووی گەڕاونەتەوە بۆ ئەوەی کە دەربڕینی ناخی خۆیانە شتنیەکان بوون بە با بڵێن ئیشی هەموو فەنانەکان ئیشی فەردانیت بووەتەوانێ هەمووی باز لە کێشە و مەعاناتی خۆیەکە بەڵام لە کۆنا بۆ شێوەیە نەبووە ئیش بۆ شێوەکارەکان هەڵبژێراوە حەدەسەکان گێڕانەوەی مێژوویی بوون یا مەسەلەن کەسایەتیەکی دیار بووە لە وێنە کێشاون بەڵام لەم سەردەمەیە زیاتر کەشفکردنی ناوەوەی ئینسانەکانە. ڕەوەند دەرچووی ساڵی 2010 ی پەیمانگای هونەرە جوانەکانی سلێمانییە و وێنەکێشانی کردووە بە کاری ڕۆژانەی لە سەردەمی کۆرۆنادا. Niha em diçin welatên dinyayê û li Amerîka dest pê dikin, li New Yorkê ev rewşa ya nicatperestiyê ku pirsgirêkek mezin e û gelek pirsên din bi xwe re anî di hundirê civata Amerîkî de, hunermenda xwest ku tiştekî balkêş çêbikin ji bo piştevaniya vê nicatperestiyê yan jî xebatên li dijî nicatperestiyê bikin, li wê de li New Yorkê tabloyeke mezin çêkirine ka em berê xwe bidênê bê çawa derbas bû. لە ویلایەتی نیویۆرک بە دەست و فڵچەی هونەرمەندان دژی جیاکاری و ڕەگەزپەرستی شەقام و پیادەڕەوەکانی نیویۆرک ڕەنگەکەن. ئەو هونەرمەندانە خەریکن پیتەکانی ئەو ڕستە باوەی دوای کوشتنی جۆرج فلۆید سەری هەڵدا، Black Lives Matter، پیتەکانی بکەنە دەربڕینی هونەری. لای ئەم شێوەکارانە هەر پیتە و دنیایەک ڕەنگ و ئاماژەی گرافیکی لەخۆگرتووە، پەیامەکەشیان ڕوونە،. بیر نەچوونەوەی ئەو ڕووداوە. خەڵک پیاسە دەکەن یا لە ئۆتۆمبیلدان لە پیتی بیەوە بەرەو خوار دەڕۆن، دەبنە تەواوکەری هەموو ڕستەکە، واتە ژیانی ڕەشپێستەکان گرنگە، گرنگە خەڵک هەموو ئەوە ببینێت، یان ئەوانەی هیچ لەو بارەیەوە نازانن، گرنگە گەیاندنی ئەوەی ڕوویدا وەک پەیامێک بگات. ئێمە لە شوێنێکی گرنگی شارەکەداین، دەبینین هونەر کاریگەری گەورەی هەیە لەسەر ڕەوشەکان، خەڵک لەسەر کێشە کۆمەڵایەتیەکان دەنووسن یان قسە دەکەن، دەتوانی بە هونەریش ئەوە بگەیەنیت و گفتوگۆ دروست بکەین. ڕەنگ و ڕوخساری جیاواز وێنە ئەکێشن، ئەو سیما دیارەی کە ئەمریکای پێ دەناسرێتەوە. هەمووی ڕەنجی خەمێ ئەکەن، هەوڵەدەن بۆ بیرکردنەوە و دووبارە نەبوونەوەی ڕووداوی هاوشێوەی کوشتنی جۆرج فلۆید. تابلۆکان نوێنەرایەتی ئەو قوربانیانە دەکەن و وێنەی جۆرج فلۆید و دایکیشی تیادایە. ویلایەتی نیویۆرک سەرقافڵەی خۆپیشاندانەکانی پشتگیری لە نەهێشتنی جیاوازی ڕەگەزی بوون لە کارە هونەرییەکان و چالاکی جڤاتیش هەر لە پێشەوەن. ئێمە لە شوێنێکی گرنگی شارەکەداین، دەبینین هونەر کاریگەری گەورەی هەیە لەسەر ڕەوشەکان، خەڵک لەسەر کێشە کۆمەڵایەتیەکان دەنووسن یان قسە دەکەن، دەتوانی بە هونەریش ئەوە بگەیەنیت و گفتوگۆ دروست بکەین. ئەگەر شەقام لە مەرگی جۆرج فلۆید خۆپیشاندان نەمابێ و بێدەنگ بووبێت، ئێستا نۆرەی هونەرییەکانە دنیا بە شێوەیەکی تر ڕەنگ بکەن. Bînerên hêja li vê dem gihiştin dawiya bernama xwe, hetanî bernamak dinê her şad û bextewer bin. Hêvî dikim ku tenduristiya we teva baş be û xwe hazir bikin ji bo gerek din di nav bexçê çand û hunera rengîn.